Navê min Quwet Amara Rênas Ferhat. Serdema tevlibûyîna min ewqas ji şehîdê me çêbû. Ewqas dayik û bavê me zarokên me li kolanan dihiştin, cinazê me li kolanan bûn. Ewqas dayikek me li Silopî heftek cinazê wê li erdê ma. Li ser wê jî bandor bû. Di perwerdê de dîroka partiyê, dîroka jinê me encam derxist. Dîroka jinê de me yanî me fehm kir ku hêza me heye. Mafê axaftina me heye. Bangê xort û keç û xortên me dikim. Ez dixwazim ew jî tevlî bibin û ez silavê xwe her çar parçeyê Kurdistanê ji gelê Kurd re û serokatiyê re dest pê kê dişînim. Em şehîd namirin ji serokatiyê. Thank you.